Beriya zêdetir ji sih salan Amêdiyê senterekê bazirganî bû. Bizava bazirganî di astekê herî bilind de bû. Jimareka kargehan lê hebûn û di biyavên cuda cuda de xizmeta vê deverê dihat kirin. Lê di niha de bi tenê êk kargeh jî li vê qezayê nîne, lewra hawlatî jî dixwazin layenên peywendîdar kar bikin bo danana kargehan. Vê gavê panîr û ev jojî û tiştê wisa hemû ji derve têtin. Eger li vêrê kargehek hebû li vêrê ajeldar da îstîfadeyê jê bînît. Hem xelk da îstîfadeyê jê bînîtin da bi se'ret munasibtir hêne kirîn. Da xelk tê de bi xwe kar ketin. Yanî bi sê çar nahiya ve da xelkek îstîfade jê bîn. Belê hatiye pêşguha vêtin û Hikûmetê jî beref vê çendê nîne. Eger hikûmet berê xwe bide te vê yekê, hem dê kartê taybef qat kevît, hem dê gencê me ji ber betaliyê rizgar bît. Kevin da devera Amêdiyê devereka tîcarî bû, bi hezareha mirova tê de kar kiriye, bi belênoke ku çi me'mel çi tişt li vê re nînin, hemiyet mayne betal, em dawakarîn ji hikûmeta herêmê çendîn me'mel bêhne vekirin. Û derfetên karî dê bo gencê me hête vekirin da kar tê de bikin. Hebûna kargehan li vê deverê dê bizava aborî bihêz êxît û hejmareka zûra hawlatiyên deverê dê mifay jê wergirin. Omêdiyê bojêrekê tîcoriya qedîm û zeman alemekê qesta vî bojêrê yo kirî. Û li piştî hingî jî her hingî li bîrên me de jî hikûmeta bû me çêkir me'meleko mehfîlo çêkir. Teqrîben şêst heftê amil û muwezef li ser vê me'melê şûr kir îdara xelkekî lê tirt. Ev rûke ne me'mele û ne merkezekî tîcorî moye û ne hikûmet berê xwe didê. Em rûca dikin berê hikûmetê bikevî te ve 28 sala xelkek mirovez çoy teyînî nin bila qeçina amilê medenî bi xwe şûr bikin û cihekî ser kesbek û korekî bikevin. Em rûca dikin berê hikûmetê bikevî tê. Li vê deverê kertê taybet di astekê herî lawaz de ye. Her dem daxwaza hawlatiyan ew e kargeh bihên danan da ku astê bêkariyê jî kêm bibît. Dildar Arif Kursat News, Amêdiyê.